Weke her car birîneke nû vebû. Ev yek ji meqabirê Çingalê meqbera Aqenê wê îroyê te vekirin. Ev hadirbûna xelkê Şingalê, hadirbûna saziyet eskerî û em jî weke rêveberiya xweser weke heya eşaîrê Şingalê em jî hadir bûn tevlî vê kombûnê bûn. Ev yek ji dahayê DAIŞ'ê dêrhabî ev meqbera Aqinê. Hemû dinya zane DAIŞ çi bi serê Êzidiya kir, çi aniye serê Êzidiya, kuştin, mihacirî, tehcîr, keç û cênê me hatan xwe sûkê weke reqayê wan têne firotin, têne kirîn, têne firotin. Ev mixabinî ve guhê dinyayê digirtîne însanetiya dinyayê ka însaneta dinyayê em ka navê em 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 çi em em münasîda kê bikin em bêjin kê me vewere ka Umam Muttehide ka Münazzamatê Hukuk İnsan ka Münazzamatê Mujtema Medenî ka yek dengê me nake yek me ve nayê ka meqberet meqbera belkî belkî bi seda şehîdê tê de me hestê şehîdê me tê de ne yek zerrek ihtimam ji ba hikûmeta Iraqê me nedî ihtimamek me nedî belê tiştê me me dîtî carekê teba hestê şehîdên me dixwin cara dît li ber avê çin cara dît tê şewitandin ev ne ev ne ne însanetî ye. Me li ba hikûmeta Iraqê ti sergehî nagirin, ti netîce nagirin, ti encam nîne. Em dawên melamatê hiqûqê însanê dikin cî li ser vî karê însanetiyê xwe bibîne berpirsê însanetiyê. Aliyê însanetiyê de em em wan em munaşida wan dikin, munaşida wan dikin ka ka heqê Êzidiya, ka cînosayda tebeqandîn. Hero berlemanê Iraqê qerarekê de û derew netîcek nîne. Êdî baweriya me bi hikûmeta Iraqê nayê bi rastî. Baweriya me bi hikûmeta Iraqê nayê hikûmeta Iraqê leyskeke bi destê hinekî dîn.